Li ser vê mijarê baş e. Li ser vê mijarê niha ji bo ku em helwesta Partiya Demokrata Kurdistana Êranê di derbarê daxuyaniya Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê Abdulselam Ehmed de li ser şerê di navbera PKK û PDK Êranê de jî bizanibin, ji Koyê bi riya telefonê berpirsê Komîsyona Siyasî û Eskerî ya Partiya Demokrata Kurdistana Êranê Rustem Cîhangîrî bi me re ye. Belê kek Rustem dem baş. Abdulselam Ehmed hevserokê Tevdemê we tawanbar dike ku hinek welatên cîran hene mudaxele dikin we tev didin ku hûn xebat û keda YPG li Rojavayê Kurdistanê tune bikin, tune bihesibînin. Kîjan in ew welat ku destê wan tê de heye ku hûn xebata YPG li Rojavayê Kurdistanê nebînin, tune bikin, têk bibin? Wellahî gelek heyf û mixabin ez tiştekî hanekî li hevalên tevdemê dibîsim. Ew ehzab û NGOyên dewrberên pkk ew ê gel van de nebe hemiyan xulamokên der û cînaran dizane. Bi xwe peywendî digel hemû der û cînaran hene. Çona pêşmerge bo Kobanê bi pîlana dujminan didanên. Berxwedan yan şorişkirin li Rojhilata Kurdistanê bi pîlan didanên. Nizanim li Başûrê Kurdistanê çi diguzere hemû bi pîlan didanên. Tenê yek tişt lalê wan rast e ew jî ew e ew e ku bi xwe dibêjin. Nuhan li Rojava digel opozisyona Sûriyê li sengerekî de şer dikin digel DAIŞ'ê nahêlin pêşmergê Rojava tê de beşdar bin. Digel Kurdan rêk nakevin. Nizanim hezar tiştê dîke dikarim bo te bêjim ku li wê barê we tevdem dixwaze hemû ew tişt Hemû ew xetayên ku derheq bi miletê Kurd dikin dixwazin bikine ustûyê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Ew dem gelek li wê hindê kêmtir e basê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bike çunku ew hizbe navçavê wê spî ye peywendî girtin digel der û cînaran. Xiyanet Kak vê hizbê re nehatiye kirin. Yanî hûn hûn bi vê yekê têne tawanbarkirin. Qet tu welat, welatên cîran behsa welatên cîran dike. Qet destê wan di nava PDK Îranê de tune ye ku tiştên li Rojavayê Kurdistanê dibînin provoke bikin yan jî xerab bikin nebînin. Tu pêwendiya we di vî warî de bi Rojavayê Kurdistanê re tune ye. Eger dewletên derûcînarê li nav PDK Îranê de yan PDK dest heban, Me jî li hemû welat paytextên derûcînar de bîroyên me dê heban. Me jî li hemû paytextên derûcînara de yardim dê wergirtiban. Me jî digel hemû serok û dezgayên îstixbaratî û mîtan dê rûniştiban û peywendî me dê berqerar kiriba. Eva bo li kengî bûye, çi medrekek bûye? Ewa li her li xwe re îtihamekê lê didem yenî çî? Eger însanek şorişger be, kurd be, îhsasa siyasetê û xurûrekê hebe, eger li derheq bi hizbekî 70 salî tiştekî hanekî bêje debê debê per medrekê bide. Medrekê nede eger dadgahekî neteweyî heba dê ba wan her çend muteqid bi meselê neteweyî nînin ema dê ba bidine dadgahekî neteweyî. Belê destê Îranê di van tiştana de heve yanî ji ber ku Îran rasterast bi Sûriyê re yanî heta hinek çavdêrên siyasî dibêjin ku Îran Sûriyê îdare dike ne tu tu kesekî din ne tu welatekî din. Rola Îranê di vê meselê de heye eger hebe çi ye? Rola Îranê ew e ku îro rojê Em li Rojhelat de dibînin. Li sêsinûr sêsinûrê Îran, Iraq, Tirkiye ku bi hatiye danandin heta xwe li merzê Kurdistanê digel Başûr digire nîrokiriye tê de li esli de li yek metrî û deh metriya hêzên pkk de damezrane. Hîç muşkileyekî gel wan tune ye. Em pkk mutehim nakin ku digel Îranê nizam çi hene çi nînin. Ema hindayê tişta wana eger bix em bixwazin ewana medrek û sened in. Tişteke ewa ku Îranê dest tê de hebe, ewa tawana me nine, tawana wan e ku peywendî gel de hene. Belê tiştekî din kek Rustem. Meselen Komara İslamiya Îranê ne. Me em wek Hizba Demokrat tenê Komara İslamiya Îranê li Îranê de bi dijminê xwe zanin li setha her çar parçeyên Kurdistanê. Be lê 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 birêz birêz Abdulselam Ehmed dibêje hevserokê TEV-DEMê dibêje Ku hêza we tune ye yanî hûn şerê Îranê bikin û qet pêwîst nake hûn serê xwe biêşînin jî. Di vê derbarê de çi dibêjî? Ewa durist ew qiseye fermandê Sipay Pasdarana Îranê dibêje. Durist ew qiseye Xamineyî li kongirên cehşên Îranê de digot. Durist ew qiseye Ostandarê Ormiyê dibêje. Durust ew qiseye hemû dam û dezgahên Îranî dibêjin li Îranê de het tu Kurd çinye. Tiştek bi navê mesela Kurd çinye. Ez tefawuta navenda vê qisê û digel vê qisê bixeme kê derê. Wekî dîke tu bo me bêje tewdemê hêz kê derê îna. Eger saziş digel Dimişqê nekiriba, eger ew bi fişar û îmkanatê wan de ew sipahe bi xwe pêk neynaban, herê gelo kes niye li wan bipirse tu Qamişlê re bo digel Sûriyê şer nakî eger tu bo te mesele ye? Ez im dar û destê dewletan. Belê. Deng. Tiştekî din kek Rustem. Yani mesela ev pirsgirêkên sereke di navbera we û tev demê de yan jî PKK de çi ne? Yani ev mişkilet çima heta niha berdewam dibin? Yani çi ne pirsgirêkên sereke ku li hev nakin û hûn yani her demê ev nakokî berdewam dibin heta niha? Keko, wekî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê me tu mişkile digel PKK tune. Digel tevdemê her tune. Em me heta îro rojê pkk wek hêzekî resenê kurdî li Bakurê Kurdistanê nas dikir. Em dinasin. Me rêz bo xebat û têkoşîna kurdên Bakurê Kurdistanê heye û bi taybet ku barê qursê wî ser milê pkk ketibû. Em me rêz û îhtiram bo wan zehmetane heye. Emma me rixne û gazinde li şêweyî siyasetkirina hevalên pkk hebûne heta îro rojê. Em dibêjin dixaletkirin li rojhilat, dixaletkirin li başûr, dixaletkirin li rojava ewe mehkûm e, nabe bikin. Pêlin ba rolên kurên kuçên wî welatî, ehzabên wî welatane li nav mesela menzûra min yê kurdan e, biryarê li ser çarenûsa xwe bidin. Ba ehzabên dîke li welatê dîke, li parçe dîke yê Kurdistanê dixaletê neke. Ew e ku wan hewalana qurs û giran dê. Belê, gelekî spas. Rustem Cîhangirî berpirsê Komîsyona Eskerî û Siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê ji Koyê li gel me bûyî.